Bernameya zanist û teknolojiye. Bernameya zanist û teknolojiye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya zanist û teknolojiye dem baş guhdarên hêja. Em bi bernameyeke din bi we re ne. Zanist û teknolojiye dest pê dike. Di bernameya me ya îro de şîrketa navdar a çêkirina dron û balafirên Otocraft a balafiran Otocraft droneke ku dikare bi leza 350 kîlometre di saetê de bibire ji bo Îmarata Erebî ya Yekbûyî çêkir. Tabletên ku ji heriyê hatine çêkirin hatine dîtin, li Iraqê hatine keşfkirin, tê de bingeha zanista teoriya sêgoşeyan a geometrî hatiye keşfkirin. Ango di vê rastiyê re diyar dibe ku bingeha teoriya sêgoşeyan a geometrî ne ji Girîkê yan ji Pîsagors e, ji Babiliyan dest pê dike. Di derbarê bandora zekaya çêkirî li ser mirovan û hêza mejiyê mirovan lêkolîneke me heye û herî dawî beşa pêncemîn a dawî ya lêkolîna rastiya rojê vê carê rastiya rojê li parzemîna Amerîka û bakur û başûrê wê lêkolînê dike. Bernameya me dest pê dike bi me re bin. Belê, şirketa navdar a çêkirina dron û balefiran a bi navê Otocraft droneke ku dikare bi leza 350 kîlometre di saetê de bifire ji bo Îmarata Erebî ya Yekbûyî çêkir. Şirketa dayê zanîn şirketê dayê zanîn ku dron dikare rêwîtiyan rêwiyan ji bajarê Abu Dhabi heta ber bi Dubai ve bi 20 deqeyan veguheze. Ev drona mijara gotinê ku hê jî di pêşangeha Dubayê de tê pênasekirin û pêşandan hê jî agahiyên berfireh di derbarê wê de nehatiye zanîn. Lê belê hatiye gotin ku dikare Zêdetîrî çar kes hilgire û elektrîkê tê de tê şarzkirin û tijekirin bi vê enerjiyê kar dike. Drona mijara gotinê mezin e, sîstema pîvana fişara hewayê, her wiha leza hewayê, germahî û GPS ango sîstema nîşandana û şopandina rê jî tê de hatiye bicihkirin. Di destpêkê de Dron destpêkê de dron ji ber ku bi jor heta jêr ve difire û paşî baskê xwe ber bi xwar ve ditewîne û lezeke mezin dide firandina xwe. Belê bi salan e ku tê gotin matematîk Geometrî yek ji zanyarên ku Grekiyan xwe dikin wek çavkaniya vê zanistê bi taybetî tewriya sê koşeyan, sê goşeyan û pîramîdan ku bingeha xwe vedigerînin ji bo Pîsagors. Oryantalîstan jî vê tewriyê esas digirin. Lê belê bi keşfa hinek tablêtên ku li Iraqê hatine dîtin ew tablê ji axê û ji heriyê hatine çêkirin, li ser wê nexş û pîvanên tewriya Sê goşan hatine dîtin. Ev jî nîşaneyeke nû ya ku dîrok rast nehatiye nivîsandin. Fermo em li vê dosyeyê guhdarî bikin. Di destpêka şaristaniyê û heta roja me ya îro de pergala sermayedarî xwe dispêrê têgihîna oryantalîst ji dîroka şaristaniyên Rojhilata Navîn re. Di pergala perwerdeyê de çêbûna geometrî vedigerînin tewriya zanyar ê fîlozofê Grekî Pîsagors. Lê piştî vedîtina dawî a arkeologan li Iraqê ku tabletên ji herî hatine çêkirin vedîtin, nerîna gelek zanyarên dîrokê di derbarê bingeha çêbûna geometrî guherî. Ev encamên derketine holê bi rengê lêkolînê di Kovara Lêkolînên Zanistî ya Emrîkî, Science ango Kovara Zanistê hatine weşandin. Li gorî vê keşfa arkeologî hate diyarkirin ku fîlozofê Grekî Pîsagors ne afirînerê tewriya sêgoşan an pîramîdan e. Li gor vê bi hezarên salan beriya Grekiyan tewrî û pîvanên sêgoşeyan ku di geometrî de hatine bikaranîn hatine keşfkirin. Ji lewra di qonaxa şaristaniya Babiliyan li Iraqê de hatiye keşfkirin. Navê tabletên herî yê hatine dîtin tableta Blimpton 322 duyan. Di bi hezaran sal berî zayînê zanyarên Babilî dikarîbûn pîvanên herî rasteqîn û ê di cih de di zanista geometrî a sêgoşeyan deynin holê. Di encamê de zanyarên şaristaniya Babiliyan bingeha zanista pîvanên sêgoşeyan danîne û zanista geometrî pêşxistine. Xelekeke din a balkêş di van tabelêtan de hatine dîtin pergala demjimêrî ya şêstî. Bi vê keşfêrê îdî zanyaran bawer dikin ku bingeha pîvana agahiyên şaristaniya Grekî ên di zanista matematîk û geometrî de ji şaristaniya Babiliyan girtine. Yek ji mijarên ku bala mirovên serdemê dikişîne ew jî xeterî û bikaranîna Sîstema pergala zekaya çêkirî. Zekaya çêkirî niha rê li ber gelek fikaran vekiriye. Gelo dikare bandorê li ser zekaya mirovan bike, li ser jiyana mirovan bike an ku dikare xeteriyekî li ser mirovan çê bike? Di derbarê vê de lêkolînek me heye ku balê dikişîne li ser di sedsala 21an de çawa ev mijar wek mijareke esasî niha Tê nirxandin ev sîstemên pergala modernîta kapîtalîst çawa zekaya çêkirî ji bo berjewendiyê xwe bikar tîne. Lê di esasê xwe de têkiliyê di navbera mejiyê ku vê zekaya çêkirî afirandiye mejiyê mirovan tim û tim li gorî hinek lêkolînan mejiyê mirovan tim wê zekaya çêkirî kontrol bike. Werin vê lêkolînê em bi hev re guhdarî bikin. Di sedsala 21an de yek ji mijarên herî zêde bala mirovan dikişîne ser xwe zekaya çêkirî ango Artificial Intelligence û xeteriya wê li ser jiyana mirovan. Di vê serdemê de zekaya çêkirî pir bi awayekî berfireh ketiye jiyana mirovan. Bi qasî hin pêşketinan bi xwe re aniyê jî ewqasî fikarên li ser xeteriyên wan jî anîne. Di mijarên zanistî de nivîskar Bernard Marr di kovara zanyarî a bi navê Forbes a Amerîkî de lêkolîneke bi ser nivîsa Çima herdem wê destê mirovan ji her tiştî bilindtir be? qala mejiyê mirovan û zekaya çêkirî dike. Di lêkolînê de wiha hatiye gotin, Mejiyê mirovan pergala herî bi pêş û bilez ku agahî û zanyariyan bi kar tîne li ser rûyê erdê ye. Lê dema em bala xwe bidinê şêwaza xebitandina zekayê çêkirî em dibînin ku ew dikare bi lez gelek agahiyan li ber çavan derbas bike û hesab bike. Heta dikare gelek kategoriyan ji hev derxe lê berê ev nagihêje ku mejiyê mirovan yê xwezayî ku pir bi ziravî dikare agahiyan analîz bike, fêm bike. Zekaya çêkirî ji vê taybetmendiyê bêpar e. Ji ber ku mejiyê mirovan dikare tiştên ku zekayê çêkirî di navbera rêzikên nivîsê de nabîne dikare bixwîne û fêm bike. Ev mejî dikare bi fikirandina tiştên veşartî û mecazî fêm bike û encamê jê derxîne. Di dema ku hêza mejiyê zekaya çêkirî nikare bigihîjî wê û fêm bike. Ev mejî dikare bi fikirandina tiştên veşartî û mecazî fêm bike û encamê jê derxîne di dema ku hêza mejiyê zekayê çêkirî nikare bibîne û fêm bike. Nivîskar di nivîsa xwe de diyar dike ku zekayê çêkirî dikare guherînên li ser rûyê te rû didin bibîne. Lê belê nikare hestên di hundirê te de analîz bike û nas bike heta hîs bike. Ji ber vê sedemê jî di kar û barên bazirganî, pişesazî û her wekî din yên jiyanê bê mejiyê mirovan xebat naçi serî. Nivîskar Mar di vê lêkolîna xwe de jî balê dikişîne li ser taybetmendiya mejiyê mirov çawa dikare. Dahatî xeyal bike û pêşbîniya wê jî bike, li gor pêwîstiyên civakê afirîneriyê bike. Lê belê zekaya çêkirî nikare vê yekê pêk bîne. Mark qala xuliqandina û afirîneriya mejiyê mirovan dike û dibêje, Tişta ku mejiyê mirovan li ser zekaya çêkirî digire ew e ku mirov dikare pêdîviya mirovan xwestek û cudahiyên pir zirav ên civakê bibîne û tesbît bike. Ji lewra ev taybetmendî aîdê mirovan û mejiyê wan bi xwe ye. Mejiyê çêkirî dikare gelek data û agahiyan bibîne, hesab bike. Lê belê nikare rehend û bandora exlaqî ya van agahiyan nikare bibîne û binirxîne. Ji ber vê jî hêza mejiyê mirovan dikare nirxê exlaqî yê van tiştan bibîne û şîrove bike. Li gorî wê biryar bigire û pîvanên wê yên civakî jî deyne. Ji lewra ev fonksiyon tenê girêdayî hêza mejiyê mirovan bi tenê ye. Ji lewra serkeftina her civakekî mirovan bi vê rastiyê ve girêdayî ku çawa mirov dikare hêza fikirandina mirovan pêş bixe û zekayê çêkirî bixe xizmeta pêşxistina jiyana mirovan. Asta xuliqkariya mirovan çiqasî zêde bibe ewqasî jî dikare sûd ji zekaya çêkirî bigire da ku teknolojiyê pêş bixe û bixe xizmeta pêşketina jiyana mirovatiyê. Herî dawî nivîskar Bernard Marr diyar kir ku pêşketina civaka mirovan dikare biriya bikaranîna mejiyê mirovan bi awayekî pir xuluqkar û bi zekaya çêkirî bi hev re da ku sûdê ji berhemên teknolojiye bigire û bixe xizmeta pêşxistina civaka mirovan. Belê, niha jî em werin li ser lêkolînameya bingehîn ku bi rastî jî yek ji lêkolînên ku em di bernameya xwe de çend beşa jê didin di derbarê rastiya rojê. Em dizanin bi xwe di jiyana mirovan de roj wek pîrozî, wek heqîqet, wek as, bûyereka astronomîk pir girîng e. Ji lewra bandorê li ser jiyana mirovan dike. Ji mirov jî sîstema xwe li gorî wê jî birêxistin dike, saz dike û jiyana xwe li gorî wê jî eyar dike. Niha jî yek ji şaristaniyên ku bi rastî jî li ser pîroziya rojê radiwestiyan û berhemên dîrokî, şûnewarên dîrokî yên pir bi heybet afirandine, ew jî girêdayî baweriya bi rojê, bi hêza wê ya resteqîne bi ronahiyê ve heye, şaristaniyên ku li bakurê Emerîka, parzemîna Emerîka û başûrê wê. Werin em vê dosyayê li ser beşa pêncemîn û ya dawî li ser lêkolîna rastiya rojê vê carê li Amerîka Latîn di beşa wê ya başûr û bakur de ye. Rastiya rojê, beşa 5. Rastiya rojê li her du parzemînên Amerîkayê. Şaristaniyên li her du parzemînên Amerîkayê yên kevin pir cih dane baweriya bi hêza rojê û rastiya wê. Dema mirov Li hin wan şînewarên kevn ên dîrokî binere, nexş û xêzikên li ser keviran hatine kirin, hema bêje li gelek deveran ev sembol hatine dîtin. Sembolên mîna çav û agir ku nûnertiya rojê dikin têne dîtin. Balkêş e ku mirov bibîne ku li çar aliyên cîhanê di dîroka kevn de Bibîne bê ka çi qasî roj hatiye pîrozkirin. Daneyên ku li ber destê dîroknas û arkeologan têrê nake ku mirov vê rastiyê baş analîz bike û pênase bike. Li vir mirov hemû şaristaniyan nikare bîne ziman, lê berê mirov dikare ji çendek ji wan dest pê bike û rave bike. Yek. Pîroziya rojê li şaristaniya Înkayê. Împeratoriya Înka ya kevn ji aliyê Îndiyên sorpost li parzemînên Amerîka Başûr hate avakirin. Ev şaristanî li Bolîvya, Peru, Ekwador, Çîlî û Arjantînê belav bûye. Eger mirov li wateya gotina Înka lîkolîn bike, tê wateya yekana kurê rojê ye. Li gorî dîroka Înkayê, Şahbanûya Înka a bi navê Koya xwe ji neslê xwedayên rojê dibîne. Civaka Înkayê di çandiniyê de pir jêhatî bû. Ji ber ku tevgera salê her çar werzên salê derketin û çûyîna rojê ava stêr û ezmanan dişopandin. Ji lewra ji bo çandiniyê werzên guncaw û ji bo çandiniyê ji xwe re hilbijartin. Pergaleke avdanê ji xwe re saz kirin û kanalên avê bi awayekî pir bi hostayî kolandin û vekirin. Avê ji çayên bilind bi cihokên dirêj anîn geliyan. Îcar şaristaniyên Înkayê yên kevin di endazyarî û zanistên din jî pir bi pêş ve çûbûn. Nexşên li ser dîwarên qesr û perestgehan ên bi sembolên roj û xwedayên rojê mirovan matmayî dike. Bi taybetî ev hostayî li perestgeha rojê yên bi navê Elewokas tê naskirin diyar dibe. Pir ava kirin, rê vekirin û pergaleke ya postayê jî çêkiribûn. Heta hatiye dîtin ku li berwarên çiyayên bilind ên asê riyên pir zehmet û dijwar di zinar û tehtê de vekirine. Eger ev nîşaneya tiştekî be jî, ew jî nîşaneya gelê Înkayê yê zana yê fêrî gelek sirên gerdûn, xweza û jîngehê baş nas dike. Ji lewra çavdêriya li ser astronomî û rojê dihêli bêtir karibin tevgera wê baş fêm bikin û li gorî wê jiyana xwe birêxistin bikin. Baweriya Înkayîyan bi jiyana cîhana din heye. Ji lewra miriyên xwe bi cawan ango qumaşên weke mûmyayên Misirê dipêçandin û veşartin. Ya din jî Înkayiyan yek ji mîneralên bi navê orîkalkom ku bi rengê zer û bi sore ve ye, qesr û perestgehên xwe ji vî madenî boyax kirin û xemilandine. Her wiha ji vê madenê gelek kel û pel çêkirine. Gelek mîkanîkên pêwîst ji bo çandinî û deriyên kilîtkirî ji orîkalkom dane çêkirin. Ev mîneral gelekî bi qîmet û di xwezayê de pir kêm tê dîtin. Rengê wê yê nêzîkî rengê zer lê belê ji zêr hişktir û xurttir e. Di destanên kevn yên Înka û Estîkan de hatiye gotin ku ev maden ji rojê hatiye çêkirin. Du, Pîroziya rojê li şaristaniya Maya. Şaristaniya Maya li herêma navîn a parzemîna Amerîkayê yên ha li Guatemala, Honduras, Silvador û herêmên başûrê Meksîkayê tê avakirin. Şaristaniya Maya ji sala 2000 berî zayînê heta sala 250 yê zayînê dewam kiriye. Dîroknasan dibêjin mîraseke dewlemend a vê şaristaniyê ku heta 3000 sal dewam kiriye heye. Ev şaristanî heta dema hatina dagirkeriya Îspanyayê jî dewam kir. Ji hêla endazyarî, stêrnasî û avahîsazî pir pêşketî bû. Arkeologan ji bo eserên ku keşf kirine dibêjin, civaka Maya dikarîbû xwe li gorî şert û mercên xwezayê jiyana xwe birêxistin bike, teqwîma jiyana xwe bi pergala rojê danîbû. Di vê şaristaniyê de çandinî, çêkirina cirrik, Neqşên li ser kevir, hûnandin û bazirganî hatine birêxistinkirin. Maya ji alî raman û hunerê ve pir pêş ket. Li gor pîramîdên ku Maya li Meksîkayê ava kirin sembolên rojê û baweriya bi rojê heta teqwîmên salê hatine dîtin. Di şaristaniya Mayayê de gelek pîramîd weke pîramîdên Misrê hatine avakirin. Tê gotin ku ev pîramîd bi armanca şopandina ezmanan û xwe gihandina pîroziya rojê hatine avakirin. Ev pîramîd bi pîvanên pir huşmend û endazyariyeke pir bi ziravî hatine avakirin. Jiyan li ser zemîn û dinyaya din Gelekî bala mirovên mayeyî kişandiye. Jiyan û mirinê di her derketina rojê û çûyîna wê ya ava de pir pîroz e. Ji ber vê ewqasî endazyarî, çandinî, avahîsazî û stêrnasî hatiye pêşxistin. Sisê, Pîroziya rojê di şaristaniya Aztîkayê de. Navenda ku şaristaniya Aztîkiyan lê dest pê kir li Meksîkayê bû. Paşê li her du parzemînên Amerîkayê bandora wê fereh bû. Baweriya Aztîkan bi gelek xwedayan tê. Mîna şaristaniyên din Li bakur û başûrê Amerîkayê roj pîroz dibînin. Qewmê Aztîk dema roj ber bi rojava ve diçe qurbaniyên xwe ji bo xwedayên xwe pêşkêş dikin. Ew bawer dikin ku xwedayên wan her bi bi êvarî dimirin û ber bi derketina rojê û hilatina wê ve zindî dibin. Heta ji ber vê sedemê jî ew bi şev nakevin rê. Ji ber ku ew bawer dikin ku xwedayên rojê yê wan diparêze wê bi wa re nebe. Ji lewra nakevin rê. Weke ku bi qasî xwedayê rojê, xwedayê agir jî pîroz e. Sedema vê jî hew ku agir germahiyê mîna rojê dide derdorê. Tarîtiyê radike û jiyana wan bi ewle dike. Navê xwedayê wan Huitzilopochtli ye. Di gelek perestgehên wan de sembolên xwedayên roj û agir bi hev re hatine bicihkirin. Heta peykerên şêr ên xelekên ji agir li dora serê wan hatine çêkirin li pêşiya avahiyên xwe yên pîroz bi cih kirine. Di destanên ku li ser dîwarên perestgehan de hatine nivîsandin bê çawa xwe digihînin xwedayên rojê û qurbaniyên xwe ji bo wî didin pêşkêşkirin. Hin arkeologan dibêjin pîramîdên şaristaniya Aztîk bi armanca ku mirov xwe bigihînin Pîrozî û hêza Xwedayê rojê hatine avakirin. Xaleke din a girîng ew e ku Aztîkiyan salnameya ku li gorî tevgera rojê dimeşê ji xwe re kirine esas. Yanî zanyariyên arkeolog di piştrast dikin ku zanyariyên şaristaniya Aztîk bi stêrnasî ango astronomiyê gelekî hebû. Di bermayên şaristaniya Aztîkan de kevireke ku li ser wê nexşê rojê û teqwîmê hatiye çêkirin hate dîtin. Firehiya wê 3.6 metre bi qalinbûna 1.22 metre her wiha giraniya vê kevirî 24 ton e. 4. Pîroziya rojê di şaristaniya Olmek de. Şaristaniya Olmek di navbera salên 1500 û 400 berî zayînê pêşketiye. Gotina Olmek tê wateya gelê lastîk. Ji ber ku lastîk beşeke ji werzişa Olemamarazîtî ye, ji ber vê yekê jî navê Olmek li wan hatiye kirin. Gelê Olmek bi çêkirina peykerên bi seriyên pir mezin ji keviran hatine naskirin. Tişta balkêş e ku ji hin peykerên mezin ku li deverên ku tê de kevir nehatiye dîtin ew peyker hatine çêkirin. Arkeolog û zanyarên erdnîgariyê jî dibêjin dora herî nêzîk a kevir ku ew peyker lê hatine çêkirin nêzî 100 kîlometre dûrî deverê ye. Îcar di navbera çem û daristanan ê pir asê golên xeter û golên betaxê jî ev peyker hatine çêkirin bi awayekî ku nayê texmînkirin bi çi rengî ew kavir veguhertine wê herêmê. Li gorî zanyaran geraniya hin ji van peykeran di navbera şeş heta 40 tonî û bi bilindbûna sê metreyan de hatine çêkirin. Ev jî asteke bilind a bîrewerî, zanebûn û pêşketina teknîka li ba şaristaniya Olmekiyan diyar dike. Lê belê ev bi çi teknîk hatine çêkirin heta roja me ya îro nehatiye zelalkirin û fêmkirin. Olmek weke şaristanî di warê naskirina xweza û gerdûnê, stêrnasî û rojê xwedî zanyariyên pir pêşketî û heta roja me ya îro de bi têrkerî nehatiye pênasekirin û eşkerekirin. Di nava Meksîkayê de pîramîdeke bi navê Teotolomakan ango Pîramîda Rojê hatiye naskirin. Ev pîramîd li ser şikefteke pîroz hatiye avakirin. Di wêneyên ku li vê herêmê hatine kişandin de li dora pîramîd çem heye ku nîşaneya zindîbûn, berhembarî û jiyanê ye. Serê pîramîd ber bi gerdûna berfireh û ezmanan ve diçe. Li aliyê din ê pîramîdê ango şikefta pîroz Olmekî cihê jiyanê li cîhana binî ango cîhana din dibînin. Roj li ser pîramîd sembola jiyanê ye û tarîtiya şikeftê sembola mirinê ku temsîla zindîbûna jiyana axireta ango cîhana din e. Îcar çiqas jiyana bi pîroziya rojê û heqîqeta gerdûnê ve li ba Olmekiyan pîroz e ji van şûnewaran diyar dibe. Li ser gerdûn û jiyana li ser rûyê erdê û axiretê pir ponijî ne. Tirsa ji mirinê û tarîtiyê bi rengê axiretê îfade dikin û roj jî wekî sembola jiyan berhemdarî û jiyanê pênase dikin. Di dawiyê de mirov li ser heqîqeta hebûn û di ronahiya bîrewerî û aqil de diponije. Roj tarîtiyê radike, watedayîna ronahiyê di ramanê de îfade dibîne. Ji wateya fîzîkî wêdetir wateya gihiştina heqîqeta hebûn û afirînîriya jiyanê bi xwe ye. Belê bernameya zanist û teknolojiya ber bi dawî ve heta bernameyeke din her roj roja yekşemê saet 13 û 15 bi dema Ewropa her wiha 15 15 û 15 jî bi dema Amedê hûn ê bi me re bin. Bi berhemên nûh. Bi nûçeyên nû em ê bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de. Dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê.